Deşta Xerzan di tarîxa vê welatê de deştekî wisa ye ku gelek qewimandin jî li serê çêbûne, şerê navxwe çêbûne, serhildan çêbûne û welhasil cihên ku di van stranên folklorîk de derbas dibin di deşta Xerzan de gelek zêde ye. Mesela gelek xelkên me yên li çar aliyê cîhanê belkî Destana Filîtê Qutosa kirine, şerê Sînka û şerê Etmankiya û şerê Elikiya û vesaire nas kirine. Kaniya Badereşê, Delavê Paşo welhasil yanî tarîxekî di vir de veşartiye. Ev girekî ku ez niha li serê me gundê Girêreş dibêjin jî re gundê Sînikiyan e û ew kaniya ku ji dûr de jî xuya ye Cihê ku Emê Etmankî û Filîtê Quto şerê wan li wê çêbiye ku jê re dibêjin kaniya Badereşê ye. Bêguman gelek yê ku van meraq dikin dibêjin li ku derê ye. Ev e Batman e yanî bajarê Elmedîna. Girê ku niha ez li serê me girên gundekî tarîxî û dîrokî ye qedîm e ji ber ku hemî kavl in niha ez li ser van kavlan im û ev gundekî bi vê awayê gundî li vê derê rûniştine merheba ji we re ez benî. Remezana we bi xêr be înşallah. Navê te bi xwe jî kekê Remezan. Navê Remezan hemû yê ku di meha Remezanê de çi. Muhtemelen ez wisa texmîn dikim ev ê navê wa bûne Remezan. Ez wisa texmîn dikim tev di Remezanê de çêbûne ji wê bûne navê wa Remezan da. Belê. Tu sînikî yî. Belê ez sînikî. Ji mala kî bên mala. Ji mala Nasir. Ji mala Nasirî. Mala Nasir ji xwe serkêşê. Birayî me Mihemed Elî bavê Xezebê em torinê wa me. We bavê Xezebê Kalkê we bûye yani. Kalkê kalkê me ye. Serçava. Îja nabêjin wextê meha Remezanê de Xwedê te daye Remezan zivistan bû, havîn bû. Zivistan bû. Ez zivistanê de meha Remezanê de gavê ez çêbûme metkam hatiye gotiye hey di Remezanê de çêbûye navî bira Remezan. Çiqa xweş bûye di zivistanê de Remezana zivistanê gelek xweş bû bi rastî. Ev e mintîqa Sînikiyan e û li vî alî ku tu çû dibe mintîqa Reşkotiyan. Remî li vê derê ne, Elikî li wî alî ne, Pencînarî li wî alî ne ku gelek. Rema jî li wî alî ne. Remayê jorî, remayê jêrî dibe. Kaniya Badereşê çawa mezinê we behs dikirine şerê Filît û Emê? Karwan bûn, hatine û ku li vir danîne xerîb bûn. Ev dawet te vî havê çê bû? Lê îro safî bûye. Elhamdulillah ve 60 sal e. Bi rastî Emê Etmankî ji ji aliyê Geliyê Bidlîsê karwanê xwe hanî ji bo ku be Diyarbekir be Amedê li wê derê bifiroşe lê belê ji ber ku hat di mintîqa Reşkotiya de derbas bû îja mecbûr bû ku baca rê bida û Emê Etmankî jî got ez nadim. Ku got ez nadim çawa got tamam eger ku heqê te ye bac hêstira pêşî û hêstira paşî ji xwe re bike got na ez wê bazî belek ya wî sîleha te wî çeka te dixwazim Ê tabî çek xwestin jî dawa Ne. Dawa şer bû ne? Tabî. Dawa şer bû û destanekî bi navê Filîtê Qoto îro bûye folklor. Eva çi ye? Eva remî ye. Ku ji bejn û bala wî jî hûn bala xwe bidinê hûn ê bizanbin ku ev ji kîja Elikî ye û Pencînarî ye û Rajkotî ye û Sînikî ye û hûn ê bêjin neqêr. Eva remî ye ji ber ku ev remî çi dixwin ku xwesa bejna wan bilind dibe. Qey em avî mezin bûne disa mamoste. Û ji mala Emînê Perîxanê ku dibêjin gelek ew kê êl û eşîra we niha berfireh e, hê li ser xwe ye, mezinê we kî ne, rûspiyê we kî ne? Belê elhamdulillah mezinê me li heyatê ne, li ser serê me ne. Mezinê min apê min Silêman îro li heyatê ye. Rûspiyê me ew. Özdemir yan Ra Özdemir, Özdemir belê. Yani Özdemir hene û Ramanlî hene ew. Raman em pismamê hev in. Belê ew jî apêm Silêman qebûl dikin mezin olarak. Em jî wî qebûl dikin. Rûspiyê me ew e îro.